Federasyona Futbolê ya Navneteweyî FIFA lîzerên herî baş yên 2020an eşkere kir. Çav careke din li ser Cristiano Ronaldo û Lionel Messi bû lê golkerê Bayern Munîhê yê Polonyayî Robert Lewandowski ji aliyê FIFA'yê ve di navbera xortan de weke lîzerê herî baş yê sala 2020an hate destnîşankirin. Her wiha rahêner û di futbola jinan de jî lîzerên herî baş hatin eşkerekirin. Belê em li rapora hevalê me Rodîn Çawîş û hevalê me Mihemed Şêx temaşe bikin. Gute Mannschaft haben wir ja, wie gute Coach haben wir und das alle wir arbeiten in gleiche Richtung. Thank you very much. Um, yeah, I hope to see you soon too. Um, although it is very cold in Manchester. So. Yeah, of course. Thank you very much. It's one of the best years of my career. Of course, we. Um... Waouh, déjà c'est une très belle récompense. Je suis beaucoup surprise parce que j'étais entourée de, de très grandes gardiennes. Netewe ya Holandayê. Sustainability. Um, of course, we have had a great development with. I received the ball in my own box and it was the best option to pass and but I couldn't find any option. And... Ma sinceramente non so neanche se stessi facendo la cosa giusta, mi è sembrata la cosa. Her wiha FIFA lîsteya 11 lîzerên xurt jî aşkere kir. Alisson Becker, Trent Alexander-Arnold, Sergio Ramos, Virgil van Dijk, Alphonso Davies, Kevin De Bruyne, Thiago Alcantara, Joshua Kimmich, Lionel Messi, Robert Lewandowski û Cristiano Ronaldo.